Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Tevda bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Dersa me ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê A'raf ayet 23. Ka mêzê me ya Rabbê alemê çi ji me re gotiye? Di derheqê ku bavê me Adem çi zemanê ku ji wê darê xwar ewretê wan şermegeha wa ji wa re xuya bû û dest avêtin ku pelê darê cenetê pelê cenetê xwe ve bikin şermegeha xwe veşêrin. Rabbê wan gazî wa kiribû gotibû ma min nehiya we nekiribû ji vê darê? Ma min negotibû nêzîkî vê darê nebin? Û ma min negotibû ji we re şeytan neyarekî wey eşkere ye, ji we re neyarekî eşkere ye ma min negotibû. Piştî vê gotinê re qala Rabbena Adem û Hawa gotin got ey Rabbê me yanî ya Rabbena zalemna enfusena me zulm li xwe kir. Me neheqî li xwe kir. Wa în lem texfîr lena heger tu me nexefirînê, tu me efû nekê, wa terhemna û tu rehma xwe li me nekê, lenekûnenne minel xasirîn em ê bibin ji wanê ku di xisarê de ne. Yanî Adem û Hewa xetaya xwe îtîraf kirin, îqrar kirin û ji guneyê xwe tobe kirin. Û ji Allah Teala efwa xwe xwestin û rehm ji Allah Teala xwestin. Ji xwe Allah Teala di ayeteke dinê de dibêje, Feteleqa Ademu min Rabbî kelîmatin. Adem ji Rabbê xwe leqayî hinek gotina hat, yanî hinek gotin ji Rabbê xwe re gotin û fetaba aleyh Allah Teala jî toba wî qebûl kir. Ew gotin çi bûn ha ev bûn. Rabbena zalemna enfusena Ey Rabbê me, me zulm, me neheqî li xwe kir. Ava ku em nêzîkî darê bûn, me ji vê darê xwar, me neheqî li xwe kir. Me zulm li xwe kir. Heger tu me nexefirênê, tu rehma xwe li me nekê, em ê bibin ji wanê ku di xisarê de ne. Allah Teala Qala got, Ihbîtû, dakevin. Ji Adem re, ji Hawa re û ji Şeytan re got, dakevin. Negot yanî Şeytanî di cennetê de bû. Ne hê Şeytan jî li asîmana bû. Piştî ku Şeytan bêemriya Allah Teala kir, Şeytan neketiye cennetê de. Qala Allah Teala got, Ihbîtû, Dakevine ser wê erdê û ba'dukum lî ba'din edûwin, hinek ji we ji hina re neyar in. Yanî win û şeytan hûn neyarê hev in. Lê di ayeteke din de Rabbê Alemê dibêje çi? İnne şeytana lekum edûwin, şeytan muheqeq ji we re neyar e, fettexîzûhu edûwen, hûn jî şeytan bikine neyarê xwe. Şeytan neyarê însana ye, însan jî neyarê şeytan e. Û welekum fil ardî musteqerrun û ji we re li ser wê erdê sekin heye. We meta'un û got hûn heyat û jiyana xwe derbas bikin îla hînin heta wextekî yanî erd ji we re cihê sekinê ye hûn ê heyat û jiyana xwe tê de berdewam bikin heta ku ecelê we biqedê. Wextê we werê. Qala Allah Teala got, Fîha tehyewna. Di vê erdê de hûn ê sax bibin. We fîha temûtûne hûn ê tê de bimirin. We mînha tuxrecûna hûn ê careke dî ji vê erdê, ji vê axê hûn ê wene derxistin. Yanî heyat û jiyana xwe hûn ê di vir de derbas bikin, hûn ê di dinyayê de bikevine qebrê de û hûn ê careke dî roja qiyametê ji bo cezayê emelê xwe hûn bibînin û hûn ê wene derxistin. Ji xwe di ayeteke din ê de Rebbê Alemê dibê Mînha xeleqnakum. Ji vê erdê, ji vê axê me we xuliqand. We fîha nuîdukum careke dî em ê we vegerînine ser vê erdê. Yanî em ê we kine rizênin. We minha nuxrîcukum em ê careke dî we jê derxin tareten uxra careke dî em ê we jê derxin. Deyîdî Allah Teala wê hinek minnetê gul insana kirine li Adem, li zarwê Adem kirina ni'metine xwe, qencîne xwe wê ênê bîra me. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê ya benî Adema ey zarwê Adem Qed enzelna aleykum lîbasen Muheqeq hinek cil me bi ser we de şiyandina, me nazilî ji we re kirina, yanî me cil ji we re xuliqandina. Got bi van cila yuwarî sewatîkum hûn ewretê xwe, şermegeha xwe hûn pê bistrênin. Me cil dane got hûn xwe pê binuximînin. Û we rîşen û ji we re bibe xeml û xweşikatî jî. Naxwe armanca cila a ewil yekemîn got şermegeha me ewret binuxmênin. Ewretê zilam navbera kabok û navikê ya. Ewretê pîrekê hemû dever xweşikatiyê wê ewretê wê na. Divê ku ewretê xwe ji zilamê xerîb ê ku lê têne mehrê divê ku ewretê xwe ji wan veşêrê. Binuxmênê. Dernexê derva. Ve lîbasut teqwa û cilê teqwayiyê, cilê ku ji bo yî riza Allah Teala bin, tu xwe pê teqwa bikî, emelê salih bikî, xeyrun zalike xeyrun ve lîbasut teqwa zalike xeyrun. Cilê teqwayiyê bin, ha avana bi xêrtir in. Yanî em ê cilal xwe bikin ji bo ku em emr û fermanê Allah Teala bêne cih. Em xwe ji guneha muhafaza bikin. Bibe sebebê teqwayiyê. Cilê ku bibine sebebê teqwayiyê. Yanî cine ku Allah Teala pê razî ye bila ev zilam ev pîrek bila li xwe bikin. Yanî ew cilê ku ji bo teqwayî Allah Teala bin, ji tirsa Allah Teala bin çêtir e ji vanê ku însan xwe pê xweşik bike. Yanî dibe ku em zehf ne li xweşikatiyê mêzênin. Ka ev cila li min tê li min nayê xweşik e ne xweşik e. Ka ewil mêzêne. Bê ma bi vê cilê ez derkeme derva, Allah Teala pê razî dibe an na? Ey zilam, ey pîrek, ez vê cilê li xwe kim, Allah Teala pê razî dibe an na? Ha piştî ku ew cil di çerçeva Îslamê de be, Allah Teala pê razî be, teqwayî Allah Teala pê çê bibe, haydi bila xweşik jî be. Lewra pê çawa cilê xweşik bedena însanê xweşik dikin, cilê ku ji bo teqwayiya Allah Teala bin, Ew jî batinê wî dervayê hundirê wî xweşik dike. Her wekî şair gotiya, gotiya we xeyru lîbasil mer'i taatu rabbihî, cila herî qenc a şexsekî ew a îbadetê Rabbê xwe bike. Wela xeyre fî men kane lillahî asîyen, Xêr nîna di wî kesê ku ji Allah Teala re asî bê, yanî kesê ku asî bê, yanî bêemriya Allah Teala bike xêr tê de nîna. Xweşikatî ew e gotî taataya wî bike. Aha zalike min ayatillahî, avana yanî ev cilê ku me ji we re xuliqandin ev jî ji ayetê Allah Teala ne. Ev jî ayeteke Allah Teala mezin a ku dîlaletê ser fezl û kerema Allah Teala kerema wî heye li ser îbadê wî. Lêdî ev ayetên Allah Teala ne leallehum yezekkerûn di hêvî heye ku ji xwe re ji vana ders û îbret bistênin. Van nîmeta bêne bîra xwe û şikrê Allah Teala bikin. Dîsa me de Allah Teala bang li zarwê Adem dike. Dibe ya benî Adema. Ey zarwê Adem! La yeftinennekumuşşeytan, Bila şeytan we ji rê dernexê. Bila şeytan we neyxê fitneyê de. Bila we ji rê dernexê. Kema bê çawa exrece ebeweykum, bê çawa dê û bavê we Adem û Hewa derxistibû mînel cenetî ji cennetê. Yanî bê çawa şeytan bavê wê Adem û diya we Hawa ji rê derxist, kir ku ji darê xwarin. Heta ku êdî bû sebebê ku wan ji cennetê derxist, ji cennetê derketin, bila heya we ji we hebe ku şeytan we jî ji rê dernexê. Êdî êdî şeytan çilo wan ji rê derxist? Yenzi'u anhuma lîbasehuma, cilê wan ji wan kirin. Yanî bû sebebê ku ew cilê cennetê ser Adem û Hawa firiyan çûn. Ew cil ji ser wan çûn. Mana rût û tazî. Yanî dema ku însan yekî ji rê derbixê, cilê wî jê dikê, wî rût û tazî dikê, çi zilamê çi pîrek bê. Rûtbûn û tazîbûn sembola şeytan e. Nîşana ku şeytan ew însan ji rê derxistiye. Lewra ku însan wî zilamî wê pîrekê ji rê dernexê, rûtbûnê wa xweşik nake, wa rût nake. Ku wa rût kir mana ku şeytan ew der îşxal kiriye, ew însan dagirger kiriye, kiriye bin kontrola xwe de. Wê çawa te dît dewletek wextê ku welatekî ji xwe re zetim dike, îşxal dike, beyreqa xwe li wê dê diçikênê, dibe yanî îdî ev der kete bin kontrola min de. Şeytan jî Dema ku însanekî ji rê derxê wî rût û tazî dike. Ku rût û tazî kir wê mane ku wî ji rê derxistiye. Rûtbûn û tazîbûn pê xweşik da nîşandan normal bibînê elemetê ku şeytan wî ji rê derxistiye. Mêze divê bila şeytan we ji rê dernexê wê çawa dê û bavê we jî ji rê derxistibû. Lê pey re tobe kirin Allah Teala toba wan qebûl kir. Yenzi'u anhuma libasehuma Şeytan cilê wan ji wan kir yanî bû sebebê ku cilê wan ji wan bûn liyurihuma sewatihima ewretê wan şermegehê wan bi wan bidê dîtin. Mesela ha niha pîrek rût û tazî derdikevine derva rûp û tirût. Boste qumaş yan ser wa heye yan ser wa nîne. Ewretê xwe şanî hezar însana dikin. Ji xwe di va TikToka de şanî milyon însana dikin. Di va rêze fîlm û tiyatro û şanoyê xwe de şanî milyon însana dikin. Zilam û pîrek nav hevdu de ewretê hevdu dibînin. Ewretê hevî giran jî dibînin. Wê hene van quafêra, ev pîrek wê hene quafêra. Zilam diçine quafêrê pîrek, pîrek diçine quafêrê zilam û lazer, laşê wa lazer dikin, çilo dikin. Ev salonê masajê pîrek zilama masaj dikin, zilam pîreka masaj dikin. Yanî dever bûne kerxane, fuhûşxane zina. Mezina şeytan ewretê wa pev dê dîtin. Yaw çênabê pîrekeke misliman ji pêr pîrekekê bi ewretê xwe bidê nîşandan, navbera kabok û navikê vekê heram e, guneh e. Pîrek jî li cem pîrekê nikarê ewretê xwe bidê nîşandan. Êdî niha pîrek diçê kuaferê zilam, zilam pora wê dişiwê serê wê şe dikê destê xwe serê wê re dibê tênê difirkênê şayîk dikê derman dikê. Yanî tiştê êdî hê xirabtir. Naxwe dema ku şeytan insanek ji rê derxist, şeytan insanek ji rê derxist, ewretê wa bi wa dê nîşandan, cilê wa ji wa dikê wa rût û tazî dikê. Ji xwe armanc û hedefa vî şeytanê mel'ûn jî ev a ku sitarê ser însanî rake û wî rûp û tazî bike ji hemû cila ê Madî û manewî hemû a. Yanî vê rûtbûnê wilo sivik nebînin. Ev rûtbûna ku na dinya alem rûp û tazî di nav hevdû de ya ev ne tiştekî sivik a bi elemetê ku şeytan wa ji rê derxistiye. Ey dê bê qelbê min î paqij a. Ew nizam çilo tiştekî xirab dilê me de nîna. Radikin derewa dikin. Esselamu Aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam bi xêr hatî. Xwedê te razî be Seyda em çawa baş inşallah. Baş in canê Samî Xwedê ji te razî be. Wala te telefonê ger hem Seyda te nevekir. Belê ez jî dersê de me bila dersa me biqede inşallah hindik maye. Belê Seyda. Erê. Lewra innehu yerakum şeytan we dibîne huwa we qebîluhu şeytan û qebîla xwe şeytan û qebîla xwe yanî zuriyeta xwe we dibînin min heysu la teranehum ji ciyekî ku hûn wan nabînin. Ê we hûn wan nabînin ê ew we dibînin. Yanî şeytan we dibîne lê ji ber ku ew cismê letîf in ji hewayê ne em wan nabînin. Êna xwe bila heya we ji we heyja we jê hebe. Inna cealna şeyatîne ewliyaa Divê muheqeq me şeytan kirine welî, kirine serok, kirine dost lillezîne la yu'mînûne ji wan kesê ku îmanê nayênin ê ku îmanê nayênin yanî ji kafiran re me şeytan kirine weliyê wa, hevalê wa, hogirê wan in, dostê wan in, serokê wan in. Yanî şeytan û kafir hevalê hev in. Allah Teala dibêje, Ê ku îmanê nayênin, şeytan weliyê wa ye, şeytan dostê wa ye, şeytan hevalê wa ye, şeytan serokê wa ye. Naxwe eskerê xwe, şeytan û eskerê xwe ji devera ku hûn wan nabînin ew we dibînin û me şeytan kirine heval, hogir, alîkarvan, serok û mezin ji wan ê ku îmanê nayênin. Û di êdî avan kafira we îza feelû fahîşeten dema ku fehşatîkek kirin weke şirkê, Kafirtiya xwe, muşrikîtiya xwe, govan muşrikê Mekkê rûp û tazî li dora Kabê tewaf dikirin. Wan jî tewafa xwe dikir li dora Kabê îdî cilê xwe ji xwe rûp û tazî. Rûp û tazî piça cila ser wan nebû. Weke ê niha. Rûp û tazî derdikevine sikaka. Bi cilê şevê bostek qumaş li ser wan ye rûp û tazî derdikevine derve. Eynen ev rûtbûn a cehaletê ye. Êdî wadê ku wilo kirin, halo êdî jî digotin, ya digot di va cilê ku me tê de guneh kirina, em bi va cila em tewafa mala Allah Teala nakin. Demêze demêze şeytan çilo rûtbûn emelê wa wilo bi wa re xwe min indibû. Yanî şeytan wê çilo wa rût kê, ya û di va cila de we guneh kiriya. Êdî tevlî va cila li dora mala Allah Teala tewafê nekin. Mêze mêze şeytan bi çi pîlanê tê wa. Armanca şeytan ku wa fehşatiyê ba bidê kirin. Mesela Allah Teala ji vê rûtbûnê re dibê fehşatî, çepelî. Rûtbûn û tazîbûn fehşatî û çepelî ye. Her pîreka rût û tazî ku derdikeve derve ew e fehşa, fahîşe ye. Fehşatiyê dike. Ew rûtbûna wê bi xwe fehşatî ye. Milet dibê qey fehşatî îleh zinaya haşa yanî zinaya mezin got kerxane de tê kirin. Dibê qey îleh ev e fehşatî. Ew jî fehşatî ye. Ji xwe avana rê ji wê fehşatiya mezin re zinayê re divekin. Aydî wateyên ku şirka xwe û fehşatiya xwe û pîsîtiya xwe dikin, qalû dibêjin wecedna eleyha abaena me bav û kalê xwe li ser vê dîtiye. Em jî li pey şopa bav û kalê xwe ne. Bav û kalê me şirîk ji Allah re çêkirine, em jî ser dînê wan in. Bav û kalê me rût û tazî li dora Kabê tewaf kirine, em jî wilo ne. Îdî Wallahu emerena biha dibê Allah Teala emrê me vî tiştî kiriye. Ama mesela bi ser de jî îftîra li Allah Teala dikin. Îdî Allah Teala bersiva wan dê. Qul tu bêje, Înnallaha muheqeq Allah Teala la ya'muru bil fahşayî. Allah Teala emrê bi fehşatiyê nake. Allah Teala emrê bi fehşatiyê nake. Naxwe ev rûtbûn û tazîbûna ev fehşatiya ku hûn dikin riza Allah Teala pê nîne. Ew ne emrê Allah Teala ye, ew emrê şeytan e. Şeytan cilê wê ji we dike. Pîrega ku rût û tazî derkeve, ew şeytan wê rût û tazî kiriye, cilê wê ser avêtiye. Ew zilamê wê, bavê wê, birayê wê ku pê razî ye, ew şeytan pê daye xwe şikkirin, ji wê rûtbûna keça xwe û jina xwe neadize. Êdî Allah Teala dibê qul ya Muhammed ji wan re bêje Inna Allah la ya'muru bil fahşayî. Allah Teala ti carî emrê fahşayê nake. Eteqûlûne alallahi ma la te'lemûn. Ma çawa hûn îftira û bêbextiya li ser Allah Teala dikin, tişta ku hûn nizanin hûn derheqê Allah Teala de hûn dibêjin. Na Allah Teala emrê bi fehşatiyê nake. Ê naxwe Allah Teala emrê bi çi dike? Qul tu bêje, Emera Rabbî bil qistî, Rabbê min emrê bi edaletê kiriya. Ve eqîmû wucûhekum û berê xwe bizîvirênin inde kullî mescîdin. Berê xwe îqame bikin. Bidine Allah Teala li cem her mescidê. Yanî her cara ku hûn çûne sicûdê ji bo Allah Teala berê xwe bidin Allah Teala ji bo Allah Teala secdê bikin. Wed'ûhû û ji Allah Teala re îbadet bikin, muxlisîne lehu'd-dîn, dîn jê re xalis bikin. Yanî di dîn de, di qanûnçêkirinê de, di teslîmiyetê de ji kesê dî re teslîm nebin. Dîn, qanûn dibê ku xalis ji Allah te, ji Allah Teala re bê. Ne ji van serok û mezinê va partî û orgût û dewletê layîqê, demokratê, komûnîstê, sosyalîst re bê. Kema beda'ekum, Bê çawa Allah Teala hûn ne ti tişt bûn hûn xuliqandin. Hûn ne ti tişt bûn Allah Teala hûn ji tunebûnê çêkir hûn xuliqandin. Eynî bi vî miqamî te'ûdûna hûn ê careke dî hûn ê vegerin roja qiyametê wê we sax bikê. De êdî ferîqen heda Allah Teala Qismek ji we hîdayet kiriye we ferîqen heqq eleyhimul-zalale û qismek ji wa jî rêşaşîtî û dalalet li ser wan heq bûye. Çima jî? Yanî avanê ku dalaletê de ne, di rêşaşîtiyê de ne, di kufrê de ne, di şirkê de ne, ji rîya Allah Teala derketine sebebê wê çi ye? Sebeb ev e, Innehum ittexezû şeyatîne ewliyaa Ji ber ku vana şeytan kirine serok û mezinê xwe. Kirine heval û hogirê xwe, kirine dostê xwe. Min dûnîllahî ji xeyrî Allah. Yanî Allah nekirine serok û mezinê xwe, çûn şeytan kirine serok û mezinê xwe. Çi şeytanê însî bin, çi yê cinî bin. Kî berê te ji rîya Allah Teala bizîvirênê, ew şeytanek e. Çi îns bê, çi cin bê. Ê ku îro berê însana ji rîya Allah Teala, ji qanûna Allah Teala dizîvirên li bal qanûnê xwe yê beşerî ve layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmê kîn in? Berê wa ji îslamê dizîvirên dikine layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst, ateîst. Avana jî şeytanê însî ne ji ber ku millet vana dike serok û mezinê xwe, wan dike dostê xwe, Allah Teala jî wan dibe dalaletê. Ve yehsebûne ennehum muhtedûn Wa ew ji xwe re zan dikin dibê em li ser hîdayetê ne. Ew wilo ji xwe re zan dikin dibê em li ser riya rast in. Na di hîdayetê de ne. Naxwe Allah Teala wa çima dibê dalaletê? Wan bi rizaya xwe tercîha kufrê kir, kafir kirine serok û mezinê xwe, êdî Allah Teala jî wan hîdayet kir. Naxwe ji vê ayetê jî hate fêmê ku însan hene di hîdayetê de ne, yanî misliman in, însan hene di kufrê de ne. Rabbê alemê dibê huwe lezî xeleqekum, Allah hûn xuliqandine. Femînkum kafîrûn we mînkum mu'mînûn. Hinek ji we kafir in û hinek ji we mu'min in, bawermend in. Bi riza xwe tercîha îmanê bike wê Allah Teala hîdayetê kê nesîbê wî û bi riza xwe tercîha kafirtiyê bike wê Allah Teala wî ji rê derxê. Sûc sûncê wî ya. Belê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê. Abdulselam ez ê weşanê girim dîsa vekim. Deqene ev dersa me bi yek vîdeo. Baş e Seyda kerem ka.